Serokkomarê Fransa destpêşxeriyek nû ji bo çareserkirina kêşeyên Sûriyê pêşkêş kir. Emmanuel Macron, serokkomarê Fransa di çarçoveya çavpêkeftinekî de li gel kanaleka televîzyonî ya welatê Fransa ragihand. Ew di wê baweriyê de ye ku di meha Sibata sala 2018 de rêxistina tîrorîstî ya Daişê wê bi yekcarî bêjinav birin. Di dema ku berî niha Fransa pêştevaniya opozisyonê dike û mana Beşar Esed li ser desthilatê red dikir. Emmanuel Macron, serokê Fransa di çarçoveya hevdîtinê de got ku welatê wî pêştevaniya danûstandinan di navbera opozisyona Sûriyê û rejima Sûriyê bi amadebûna Beşar Esed serokê rejima Sûriyê dike. Serokkomarê Fransa amaje da ku di destpêka serê sala nû ew ê destpêşxeriyekî nû ji bo çareserkirina krîz û kêşeyên Sûriyê bi dawî înana şerê navxwî li Sûriyê pêşkêş bike. Ew jî bibe ku hûrgiliyên naveroka destpêşxeriyê bide xuya kirin. Şerê navxwîyê Sûriyê di meha adara sala 2011 de di navbera grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê û rejima Sûriyê durust bû. Ew şer bû sedema kuştina nîzîkî 500,000 kesê sivîl û koçberbûna bêhtir ji 5 milyon kes.